Ez kêfxweş im ku ji Efrînê ji Şiyê Mistefa Şêxo çalakvan li gel me ye, mêvanê me ye. Kak Mistefa êvar baş her car tu ji Beyrûtê dibû mêvanê Rûdawê vê carê ji Şiyê tu mêvanê me yî. Hestekî çawa ye bo te? Serçava ji te û temek ben hêja re spas ji karmendên qenata Rûdaw re. Gelekî spas diyar e ku tu dilxweş î ji rûyê te diyar e vê carê. Belê rast e. Enterneta te jî baştir e ne? Belê belê mamosteya delal hestin ne tê şîrovekirin yanî bi gotina ne tê tercemekirin bi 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 qesaîd û helbesta. Yani ev hestin gelek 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 yani yani zikrin çez nizanim yani gava dikeve axa Efrînê ji ji taximê Ezazê de dikeve axa Efrînê tu dihesê ni jiyanek ni te tê tu ni pê dihesê tu tu ser axa Efrînê ser axa welatê xwe tu mirov tu insan e tu pê dihesê bi nirxê xwe nirxê xwe tu tu insan e ser axa xwe Bi rastî gava ez ketime Efrînê ez bi hestinan bi şuûrekî ez pê hesêm ez nikarim wesif bikim ebeden. Şuûrekî û hestekî hin bi hin şahî ye û hin bi kêf e. Bi şahî ye û hin jî bi şewat e. Bi şahî ye ez berdikerim ser axa xwe û xaka xwe û nav kes û dost û xizmên xwe. Yek jî bi şewatî ye ez vedigerim nîvê wana penaber in çûne derva Ewropayê. Nîvê wana rehmetî bîne çûne dilovanê Xwedê. Tu pê dihesê yani şuûrkî ecîb me re pê dihesê lê ê pir me re pê dihesê ino didikeve welatekî hemî bi zimanê te heye. Welatekî axeke gor ciyên bav û kalê te bi sedsala ye ser dijî. Xwe Kak Mistefa yanî bav û bapîrê me û kalê me jî gotine kevir li cihê xwe giran e. Yanî dema ku tu behsa wê dikî ew hestê tu behs dikî bi rastî mirov li cihê xwe li warê xwe hest bi hebûna xwe jî dike bi kesayetiya xwe û hêza xwe dike. Belê ev gotinek Efrînî jî dibî kevin ciya xwe giran e, Efrînî dibêjin. Belê. Baş e. Îca tê li wê derê bimînî, tê li Efrînê bimînî yan ev bi seredan e, vegera yekcarî ye? Mamoste ev xewnek wê ez vegerim ser axa xwe. Xewnek e 8 sala, afan 15 sala, 15 sala ji min re xewnek wê ez rojkê vegerim ser axa xwe, vegerim ser navçeya Şiyê. Ma ez ê çawa vegerim? Ev ne serdan e. Ez heyanê mirinê û ez ê li ser axa xwe bim û kes û xizmetê xwe û mirovê xwe re bim û ez ê jiyana xwe biqewimînim. Temenê te. Ger ez bimirim ser vê axê, ez bimînim ser vê axê. Temendirêj bî, her tim sax û tendurist bî û karê baş bo Efrînê jî bikin. Yanî 15 sal bûn tu ji Efrînê derketiye qet tu venegeriyabû bo Efrînê? Na mamosteyê, ez rojek tenkê venegerîm. Yani bi belkî bi deh caran me Efrîn di xewna xwe de didî, me gundê xwe di xewna xwe dî, me kesê xwe di xewna xwe de dî. Lê lê elhamdulillah îro ew xewn bî rastî. Ew xewn bi rastî me hatî. Yani gava ez bi navçeya şê ketim min nizanî ez xewnê de min, ez nizanim bi rastî ez tê de min. Şuûrkî ne tê xuya kirin mamosteyê. Te çi dît yanî çi hatiye guhertin ji sîmaya bajêr hem Şiyê hem Efrînê bi giştî çi guhertin çêbûye? Belê mamoste gava ez niketim Efrînê ev ji dergeha wê ji destpêka wê gava ez ketime ew avahî tune bû. Avahî pênc taq û şeş taq xastan gava didikeve ser destê rastê yanê ew yek tune bû. Bînaya tune bîn ser rêya Cindirêsê ez wira hatim. Bînaya tune bîn malên erebî bîn. Lê elhamdulillah niha giv bîna avahî bîne bînayat ew rê wê baş bûne. Efrîn bû cennet. Û berê jî cennet e. Lê hin avahî hatine guhartin. Hin şeqam û şare hebûn berê tune bûn niha zêde bûne. Yani nîve wê ez nas nakim şarayê min ji min xerîb ne. Hatim navçeya Şiyê. Ketim navçeya Şiyê ew jî xerîb in. Yani avayê wê hatine gihartin, mezin bûye. Ew xortê, ew zariyê 14 salî û 13 salî niha 20 salî ew nas nakim. Ê min nas dikir hemî derketine derva. Ê mirine û ê çûne derva. Yani hatî guhartin. Hin rewşa siruştî hatî guhartin. Pir tişt hatî gewartin. Baş e, mala te, mala te niha tu vegeriyayî nav mala xwe jî. Yan mala te kesê din tê de ne? Ez vegerîm ketim mala xwe berê Berê kî tê de bû? Pîreka Seyîd Şêx û birayê min tê de bû. Ew jî tê de ye. Lê ez ketim cem wan cem wan rabûn heyanê ez jî dixabînim cihê min ji erdhejê de hat xirakirin. Ez bêmal bûm. Ji erdhejê de xirakirin der cem wan heya jî xal gund dibînim. Ez dikevimê û inşallah ez ê li gundê xwe bim heya ciya xwe ava dikim. Lê Bo wan malên ku pir xweş Belê, bo wan malê ku di erdhejê de yanî zirer dîtibûn, hikûmeta xwecehî li Efrînê tiştekî bo wan nake? Wellahî ma mamosteyê keskî tu alîkar wan re nekî. Ji min de bigir here kesî ne tu ava ji we re çêkirin ne kesî tu tu kesî tişt nekir ji bo wan re. Heya niha mesela yek jê ez min mala min hat xirakirin. Yek kes min re negot ez alîkariya te dikim û xêrî min jê re jî kesî nekirin. Mesela Cindirêsê bi sedmala binayet hatin xirakirin kesî alîkariya wan nekir. Yani mixabin sed mixabin ti alîkarî ji wan re nehat kirin heyî. Kak Mistefa cardin kêfxweş bûm ku ji Efrînê tu mêvanê me bûyî Mistefa Şêxo çalakvan her di nava xweşiyê de bin. Ser çava, ser çava mamosteyê. Ser çava.